Evar baş temaşavanın heja, hum bixêratın bernameya Futbol Şîrove ya ekranên Çarpêl Medyayê. Temaşavanên heja, hûn dibînin îşev mêvanê min Keya Îzol e. Her wiha wê Elî Fikrî Işık jî bi me re bûna lê Elî Fikrî Işık bi rastî ev 2 hefteye me tenê dihêle yan jî hefteya çû tune bû. Van roja pir direya de wextî wî derxwast kir jî bawerim di rê de ye. Loma heya 5 deqe berê jî dibe bekî ez werim lê îmkan çê nebû nehat wayî. Keke merheba bi xêr hatî. Êvar baş, sab spas. Navxêya de. Pêşiya pêşî berî her tiştî spas te bûyî mêvanê me wayî pirsgirêkek teknîkî çêbû Elî Fikrî nikarbû em ê bi te bername îro bi dawî bikin. Serçava. Gelek spas bi Kêf rastî. beşin. Tevî me ewkê xwe li gor Elî Fikrî jî çêkiribû. Tu zanî tîmên Kurdistanê, sporê me yên tîmên Kurdistanê û yên din Elî Fikrî bû. Ew gişa taqîb dikir, dişopand. Belkî em wayê mijarê zêde li serê nesekin yan jî em ê bihêlin heftiyekî din. Her wiha bi hatina te belkî baş bû ku em ê bawakî fireh li ser Dal Kurdê bisekinin. Tu zanî Dal Kurd Lîga wî ya Dal Kurdê Lîga Dal Kurdê bi dawî bû bi maça do li hember Hanîngeyê û niha wê maçeke play-offê li hember tîma Göteborî Gaziantep'e eger bi ser keve li wir wê derkeve Lîga Superya a Superetana Swêd. Keya nizam li ser daxwaza Elî Fikrî bû ku em berîkî di bernameyê ders pê bikin em hinek gazina jî bikin. Bi rastî do di bernama me panorama de herçiqas heval sporê ji de naşopînin jî tê de mijareke hebû ku berpirsên Dal Kurdê serdana Amed sporê kirine û hevkariyekî di nav wan çê de bûye. Îja mixabin hinek hevalên me ewkên me sporê an bûyerên sporê nûçeyên sporê taqîb nakin. Loma jî gişa digot ku ez ji sporê fehm nakim em ê vêya bihêlin bira Elî Fikrî Işık û Mehîdî Çılgın di bernama xwe de ev bikin. Tabî heval mümkün e ku yani herkes ji sporê kare fehm dike. Lê bi giştî tişkî din heye kekeya yani di nav rewşenbîr û siyasetmedarên Kurda de yani anha belkî niha ji ter jî hinek kes dibêjin tedî wa li wir nivîskar siyasetmedar wek wan tu xuya dikî niha ji ter dibêjin wî keya tu sporê dipeyvî tu ser sporê dipeyvî yani çima wiha spor tiştekî eyb yan jî tabûyekî ye yan jî mer li serê biaxive tişkî ne baş e yani rewşen hadê gundî mindî nizanim belkî gundî newerane jî lê rewşenbîr çawa karin van tişta fikirin. Piçek fikrê te ez bikirim yani di vê warî de tu çû dibêjî ji bo van tişta? Belê. Ya tabii babetekî gelek enteresan e ji ber ku bi rastî jî du sê kes navêm dîtibûn yani wek hevalê min yani pirsîn gotî ema tu çi fehm dikî ji futbolê yan ji sporê min jî got walahi ez fehm nakim min negotî ez fehm dikim lê tedî bernameyekî eger behsa em bêjin Dal Kurd ku em hemû piştgirî lê dikin yan jî tîmên wekî Barcelona yan bêjin Milanê yan jî li Swêd Hammarby evana hemû nêzîkî min in ez dixwazim ew qezenç bikin û carna wextê min çêbe ez maça wan jî temaşe dikim ji bo ya yan fikrekî çê dibe ba min helbet ez dikarim bipeyvim wek çawa ez siyasetê dipeyvim ez dikarim behsa sporê jî bikim bûyerên sporê jî bikim ji belkî spor bûyî yani aslında parçayekî civata hemû civatane û ji zaroka bigire heta jin û heta yani mê zilam yani êdî be piraniya hejmanekî gelek mezin di nav civatên cûrbecûr de bi sporê mijûl dibin û diçin temaşe dikin dişopînin do ez li ew ê bûm
دخوازم بیا وکی بحث بکم از لرستوران کی دبوم نکارم با تمام ماچا اوی پر سار بو لجیه کی بخوارن دخور چند هوال بون ایجار ماچا همار بی دلیست دگر فرش و همار بی اج yani nezki xu taraftarı hamar bir zanım icar kelek emmeda sihab jinin yani amri wan veki embejin yani ser şesti hafte bu çava diqijiyan gava hamar bir gol davet icar ev qas diqijiyan mesela carna yani merif tamaşa dikidi beje Allah Allah ev jini çava ev qas angaja vitişti Lelur medit mesela restoran hamu tamaşa dikirin o pranji yani aligiri ev bu hamar bir bu hem jin hebu hem genç hebu hem mer hebu hem aile hebu veki kültüreki veki embejin çava bejin keyf hoşiyeki yani te birayı xu ve duxu xarna xu duxu u maça xu tamaşa diki duxazı eftişteki gelek normali baş yani Duvi varida kurdeme pişek evin muhafazakar neydi için yani ya film nakin Yani ez dizanim birastî wek te mînak da hamarvî birastî alîgirên wê jin pirin pir dîtine bi filamayên hamarvî digerin lê ji bîr neke dal Kurdê jî pirin birastî di maçên dal Kurdê de car cara me re dibîne yanî jin hejmara jina war pirin ku birastî do maça do ez çûm xwe sar bû pir bûn ez bi xwe jî malbatî çûbûm bi hevalara yani rengekî pir xweş didin maçê pir xweş dibe Lê tavî jin wezîfa xwe bicîtînin lê me ser siyasetmedar û rewşenbîrên Kurda yanî ez zanim nel hember sporê ne ewkê ne lê wiha sankî heta carna ew jî tê em bêjin mesela rexne jî tê ya işte çarpelê de meriv sporê çi peyve ya me spor hemû ewke yanî jiyana însana kişe li Ewropayê li cîhanê nav Kurda ava mesela milyonek û nîv Kurd dal Kurdê dişopînin yani ev ya nebû yere ku meriv li serê nepeyve li ser dal Kurdê nepeyve ew neke yani di medya sosyal de yani ez diçûm welat li wir digotin tişt Swêdê ya xweziya rojekê baya tana me maça dal Kurdê temaşe bikirana nekî me dixwaze futbolê temaşe dike ew hîsa kurdayetî û ew kê dixwaze bibîne ku li wir di nav van alîgirên Kurda dibe Erê ev mijar jî wisa keke tişkî din bêjî heye ji bo vê ez dixwaz bir şekî bêjim tisanî nemaze 20 salên dawiyê ev zengînin yani dewlemendên welatên wekî Rusya yan jî Ereba Qatar û nizanim Bahreyn û Emirat û nizam çi vana perê wan pirin gencê wan jî pirin û înteresa wan bo sporê futbolê jî heye radibin mesela takımekî wekî Chelsea dikarin bikirin takımekî wekî PSG Paris Saint-Germain ne piştî mesela Katar bi pere kirî Paris'ê yani futbolciyê herî navdar bi pere birî wira herkes temaşa wî maçî dike ji ber ku hez jî futbolê dike ji wî futbolciyê dike em bêjin dixwaze Messi bibîne yan dixwaze Neymar bibîne ji bo ya temaşa dike ev yani bûyî metodekî ev aliyê ticari de lê aliyê siyasî de jî ev tişta heye mesela Qatar viya gava dike Emirat gava dike hem reklamê xwe dide hem behsa welatê xwe dike hem dewleta xwe dide pêş mesela dixwazina olimpiyat çêke yan pêşbirke ew ê bike futbolê sala pêşiya me de Qatar bike halbuki Qatar eger normal perê wî tune be kes naçî wira futbolê nake yani lê naş xwe dibêjin bi perê xwe kiriye ew kirine Belê û li wir mesela heta mesela bêjin di haziriya tamîrat û wat tiştana da nêzîkî eger şaş nebim 26,000 karkerên mêvan ew ê ku ji Asya navîn anîne bi pereyekî gelek erzan wana didin şoğlandin di wan înşaata da wana jiyana xwe ji dest dane jana gelek dewlet hene ku welat hene ku dixwazin boykot bikin hem welatekî
devleteki totaliter hem jî yani tu rêz ji bo insaniyetî û nirxên insaniyetî nagirin û di aynı wexta dixwazin mesela müsabaqayekî bi nav û dengê dünyayê çêke ew jî siyaset e. Asya jî mesela em bêjin taxmê wekî Barcelona ku welatê wan dewleta wan tuneyê lê bi rêya taximekî bi navê Barcelona dikare mesela behsa Katalonya bêkirin û behsa nizanim ew jî siyaset dikî wekî dal siyaset kurçe dikin yani. erê Şva Katalona Barcelona digoya ku em Barcelona ji tîmekî wê de tîmekê yani ne tenê tîma futbolê heye yani. Erê rast e wan tiştê tu dibêjî rast e lê divê naberê de Katar wexta van tîmên mezin yên Ewropayê dikire divê naberê de ew kesên ku mafê mirovan diparêzin azadiyê diparêzin vana jî rexnetîn li ser wan dibên ku yani ev welatên ku van futbolê vana dikirin li wan welata demokrasî tune mafê mirovan tên bin pêkirin û heta tedî rexne hatibû ku Barcelona reklama wan a Qatar Airways bû gotin hûn çima vê reklamê dikin vana mafê mirovan bin pê dikirin û dev jê berdan hinek tîm dev jê berdan lê mixabin pere wexta pir be gelek tîm jî nikarin dev jê berdin awayî wek te got işte tîmên Liga Premier yê PSG yên din mixabin ji alî Şêxên Ereba tên kirin. Belê mesela tiştekî din jî em bêjin ez ji Qatar qet hez nakim ez naxwazim navê wan jî bibînim lê ji ber ku futbolciyê wisa navdar girtî nav ew ê Parîs ez mecburî mesela wextê min hebe ez dixwazim temaşa wan bikim ji ber futbolekî xweş dilîzin. Vana ne tîmê Qatarê ne vana tîmên Ewropa ne ê lîgên qerase ne yani. Rast. Erê wisa ye yani ew ji wir pere qiziriş dikin reklama xwe dikin vî tiştê dikin. Kekeya em werin ser rojeva xwe mijara xwe Belê. wek me got em dixwazî bi dal Kurdê em ê dest pê bikin wek me got Lîga Etanya ku dal Kurtê de ye li Swêdê bi dawî bû li Swêdê lîg zivistanê bi dawî dibin heya Nîsanê piştî Nîsanê dîsa dest pê dikin îja Nîsanê wê dal Kurt li ku bilîze wê dîsa de Etanê bilîze an Super Etanê de bilîze ji bo wî jî niha wê derkeve maçeke ku kî zorakî bibe em bi Kurdî wisa bêjin wexta ez cara dibên playoff pir kes dibe ya ev playoff çi ye dibêje tu çima dibêjî playoff ew e ku maça eliminasyon ya ku du maç wê werin lîstin di navbera du tîma de kî zorakî bibe ew ê derkeve Super Etanê nizam navekî din bi Kurdî ez bi xwe nizanim tune ew e îja maç wê yekê mehê dibêjin tên lîstin ez çûm malpera Federasyona Swêdê a futbolê min tu agahî bi rastî heyaniha nedî lê ji berpirsên dal Kurdê ku dibin yekê mehê û çarê mehê wê were lîstin li hember tîma Gayis ya bajarê Göteborî heftiya çûyî te çibû maça dal Kurdê temaşe kiribû vê heftê jî min li hanînge mehla min bi rastî hatibûn bûn cîranê min min çû maçê me malbatî temaşe kir yani divê maçê de lîstikvanên wî stêrk tune bûn hemû hiştibûn maça playoffê pir normal e jî hemû wê 15-16 salî 17 salî ew derxistibûn maçê ji bo lîstikvanê wan seqet nebin lê bi wî alî jî maçê dido beramberî birin tu dişopînî ez zanim tu dal Kurdê baş dişopînî kavê çi bike yani tu dibê roja çarşemê yekê mehê ez bawerim wê gelek Kurd herin li Upsalayê maça ewl temaşe bikin nêrînên te hîsê te tî çi bêjî ji bo vê maçê bi rastî ji bo ew ka Kurda jî ji bo nasandina Kurda jî em dizanin ku dal Kurd lobiyekî pir mezin e pir propaganda Kurd û Kurdistanê jî dike hela were Super Etanê wê hîn baştir be fermo kek keyem Belê
Ya tabii dal Kurd yani ji bo me Kurda ne tenê ji bo Kurdên Swêdê wekî te jî behs kir ji bo Kurdên hemû perçeyê Kurdistanê û hemû Kurdên ku li derve hene taximekî pir mühim e dişopînin di dilê wan de ciyekî baş digire dixwazin navê dal Kurd derkeve û qezenç bike û her car serketina bi dest bixe. Ew aliyekî meseleyê û ev pir mühim e tabii. Yani niha mesela eger em civata Kurd em bînin berçavê xwe çar perçe Kurdistan bi seda partiyên siyasî û belabûnekî aliyê siyasî de, aliyê coğrafîk de, aliyê nizanim heta bêje ziman û nizam çi de gelek problem têde hene carna di nuxtekî müşterek de merve nikare hemû Kurda bînin cevher. Lê dal Kurd faktorekî wisa ye ku ew kesên ku dilê wan ji bo dal Kurdê dixwaze hemû Kurdin ew fikra ew tiştê ku min gava dinê behs kir tiştên nakokî ew problem û müşkile û nizam çi baş e ew serê wan de qet derbas nabe. Min dîtiye hemû însanên ku alîgirên filan partiyan ya nizam çi ne normal wekî partî nayên cemev lê maçên dal Kurda tên ala Kurdî destê wan da û dixwazin taxma wan qezenç bike. Ev gavekî pir giringî yani nemazin ji bo bibore ez ê têkevim naberê heta Newrozê Kurdên Rojhilat, Bakur, Rojava pir caran Newrozê jî bevdû pîroz nakin. Lê tu dibînî di maça dal Kurdê de ji Rojhilat, ji Başûr, ji Rojava, ji Bakur ferq nake. Gelek îja bi ser de jî genç yani xortên Kurda hemû ew in yani. Ew ya bi rastî ez wexta dibînim pir kêfam dide. Belê ew gelek giring e. Yani namaze ji bo genç û xortên Kurda ku tedî yani devleta me tuneyê tiştekî ku em yani aliyê sînemada, aliyê edebiyatta, aliyê karsazî yani tiştên marka wekî marka di nav Kurda da tuneyî ku gencekî yani xortekî me pê serbilind bi bêje ez Kurdim işte filan tiştê min heye mesela. Ev tabii tesir dike ji bo gencên wisa tedî mekteba de ez mamostem mesela carna talebeyên lîseyê, şagirdên lîseyê tên aciz bûne çi xêr e dibêje işte sinifa me de Türk hene dibêje yan jî Ereb hene dibêje Kurdistan tuneyî tu behsa çi dikî. Ew jî xwe aciz dike tê dibêje mamoste ez çi bêjim. Yani tabii yani ji bo wan evekî rihet nin yani li vir li Swêdê tu mezin bibî û welat dewletê te tu nebe û bikarbî bersîv bidî ji bo ya dixwazin tiştekî hebe ku bi rastî pê serbilind bibin ev dal Kurd jî yek ji wan tiştayê û nav Kurda da bûyî marka yani pir mühim e ku navê wî neyê guhertin alayê wî yani rûmuzê wî simgê wî Logoya amblema wî neyê guhertin. belê qet neyê guhertin ji ber ku ew marka ye sala çûnê Kurd ji vê hez kirine yani ji vê navê hatî qebûl kirin. Ere wî qebûl dikin yani Kurd ji vê hez kirine yani. Kurd hez û Kurd zû bi zû tişta hez nakin. Rast. Ji vê hez kirinê wê şa divê em vêya biparêzin û xurtir bikin. Îcar wekî din atmosferê ku di maça de heye wekî te jî behs kiriyan jin, zarok, aile wekî herî Newrozekî, wekî herî şahiyekî. Bi rastî jî wisa ye yani. Erê îcar kêfa wan qezenç bike qezençnekî hiç xema wan nin. Sen lîga herî bilind de bibe yan jî lîga herî binî de bibe hiç ferq tu neye. Ew alîgir ew ê hebin li wir ew ê her car hebin lîg bikeve jî ew ê hebin ew ê derkeve jor jî belkî zêde bibe. Îcar ev rastiya dal Kurdê divê em tu carî jî bîr nekin. Tabii ji ber ku destpêkî hîn ji ber ku destpêkê ji bo ya gelek tişt wekî tedbîr ji bo pêşerojê divê dal Kurd û kesên ku bi rêve dibin karê yani taxma dal Kurdî bi rêve dibin ewana fikir bikin ku mesela çawa bikaribin alîgirê xwe zêde bikin, endamê xwe zêde bikin, piçek din riyên din bibînin ku ev
propaganda و او tiştê ku heta îro bi serketî çûyî jê baştir derkevin yani gelek rêhenê ku meriv numune mînak dikare ji dewletên welatê din yan ji taxmê din derxîne di wî warî da ez kêmasî hinek dibînim yani dal Kurd di warê propagandakirina ji bo taxima xwe divê hinek xebatên berbiçav zêdetir bike. Ez bin براستی اجی لگل تمه ام جوار بجن ورن جارنا ام دوان درا da bir pevnek bugün dve kestine yanjı ne amadan ne yakın براستی medyayı hoş bukar naynen ev ya rakhne mineci rastı Belê û medya jî pir mühim e. Mesela niha ez çûm Başûrê Kurdistanê ez mêvanê K24 bûbûm îja li wir em li lobiyê dabûn maça Dalkurd hebû bi nizam kêra nayê bîra me hemû personel ew K24 li salonekî civiya bûn û ji YouTube yek paşê yani paşra ew dikir weşanê dikir weşanekî gelek xirab û televizyonekî mezin vekiribûn û hemû wekî li maça bin temaşa ew ê dikirin yani vana hemû insanê profesyonel bûn erê îcar yani va tiştana ez bar dikim gelek ciyada dibe divê endametiya xwe rêyekî bibînin ku endametî li ser hemû ciyanê bikin ne tenê li Swêdê endametiyekî sembolîk e yani mesele pere nine li vir tedî carna mesela maça wan pere nagirin ew jî xelet ez dibêjim yani herkes divê pereyê xwe bide bira fêr bibin yani Kurd fêr bibin ki carna divê ez mesref jî bikim ji bo hinek tişta di wî warî da yani hemû tiş bira belaş nebe lê aynı wexta em hewl bidin ku endamê wî li seranserê dibê Kurd tenê neş dal Kurdê hez bikin yani aborî jî hez bikin aborî jî alîkarî bibin endam alîkarî bikin yani û gelek Swêdî hene mesela dibin endam di nav dal Kurdê de yani tên temaşa dikin mesela li Uppsala taxmekî Uppsalayê dal Kurd ew jî xwe ji Uppsala yani li wir mezin bûyî dibêje ev taxma min e gelek Swêdî jî tên di wî warî da ez hêvî dikim yani ew ê gelek tedbîran bistînin yani tabii ne tenê ew tîma ku futbolê dilîze ew jêrxana wî jî pir xurt biye ana destpêkirine tîma jina ava kirine ji umrê zarokên cuda tîm amaxteme kirine yani wek akademî jî mezin dibe yani dibe ev akademî ji destê Kurdan neçe bi rastî yani wek me got her çiqas ku yani li Swêdê 100,000 Kurd hene Kurdên Swêdê temsîl dike di heman demê de hemû Kurdên dunyayê temsîl dike bi rastî dal Kurdê û bi van tiştê xwe divê wenda nebe yani wî havî divê yani Kurd çi bikin nekin dal Kurdê xwedî derkevin ji Rojhilat Başûr Bakur yani di maça da em dibînin îja dibe yani piştgiriya xwe tenê bi hezkirinê nehêlin yani Şükrî nivîsiye dibêje Şükrî Demîr sekreterê dal Kurdê do hatibû maçê lê bi rastî hingî sar û rexne lê bikim dewra dudiya ji sermayê reviya çû yani pir sar bû nivîsiye dibe yani maçîn wextî wî ne diyar e ya yekê mehê ya dudiyê mehê maça ewil li Uppsala maça duyam jî li Göteborgê ya 4 ya 5 mehê bi rastî ew min jî nedît yani çû malpera federasyona ew erê em werin ser maçê rûyê rojê kê 4 mehê an 5 mehê yan ji yekê mehê dudiyê mehê tu bi salat serokê federasyonê bûyî Kurd wê herin maçê berî 2 tu çûbûyî maçê atmosfer çawa bû yani ev maçeke pir girîng e li Uppsalayê wa şoreş jî nivîsiye divê werin Uppsalayê dal Kurdê temsîl bikin divê Kurdên Swêd stadyekî mezin e bawerim 30,000 e çi ye kapasîta wî divê dorê de ye lê ez bawer nakim xwaz Kurd herin 3-4 jî herin bes e yani tu çi dibêjî yani Kurd dibê herin ya bi baweriya me yani Kurdên ku zanin ev playoff qezenç kiriye dal Kurd ew ê yani bixwazin werin temaşa bikin û heta îro jî hatine va 6-7 salê dawiyê ku tedî
چیرۆکە داڵکوچاوە دەست پێ کرد ji binî heta çûjor maça ew ez çûbûm maça Ayko bibar dikim li Söder nêzîkî 4-5 hezar Kurd hatibûn yani maçekî li Allsvenská bû û yani ew manzara ew hemû stadyûm bi ala Kurdistanê tiştekî gelek xweş bû tu bi pere nikarî bikirî sanî tu bixwazî plan jî bikî nikarî çêkî nikarî çêkî erê îcar veya hazir hinek xebat kirine fedakarî kirine hinek jî hatî bûne zîrek bûne anîne vî noxte divê em jî piştgirî bikin berawayî û ji xwe tu problem tu neyî herkes piştgirî dike li wir qet problem tu neyî tenê em fireh bikin yani em ew ê xwe fireh bikin ez dibînim mesela maça ku ez çûm maça ku tu çûyî tu dibêjî malbat hemû hatibû min jî dît yani hevalê min cotkar û zarokî wî maça berê çûbûn yani xuyayî wekî tradisyon wekî edet herkes zarokê xwe xanima xwe wekî malbat çûra îcar ev dibe malê hemû kesa îcar ev tesîr dike yekî dibinê êdin jî dibêjî ez jî wekî malbat werim ez jî wekî ji bo wiya herkes ji aliyê me çû qas were divê em xebat bikin ku maça pêşî pir mühim e hem avantaj hem dezavantaj maça pêşî eger skorekî baş dest nexînin dikarin li yoteborî pir xirab be ji ber ku guys li taxmekî pir yani di nav evê de heye dîroka kevne bawerim 140 sal dîroka wî heye yani tîmekî ne wiha bingeha jêrxana wî bingeha wî tune yani tîmekî gelek xurt e na wekî yoteborî wekî Aykoyî wekî Yurgor dine yani taxmekî ew heye keya maça ewlga Uppsala ya yekî me ya dudiyê me hê wat dibêje ew jî çarşem an pêşeme bi rastî yani wan roja pir kes jî kar dike nizanim wê ji karê xwe destûrê bigirin herin nerin yani ew jî dezavantajek e yani li Swêd ne zehmet e kî bixwaze kare destûr bigire yani yani evê ku imkanî wan tuneyê neçin jî ser ekranê televizyonê yan se online yan bawekî dikarin tevlî vî evê bin şahiyê bibin sanî ihtimal mesela nikarin biçin yoteborî dûr nizamçı lê dikarin bawekî din xwe germ bikin ser vî maçê sanî îcar yani tiştê ku ez dixwazim civat hemû dikarin mobilîze bibe di vî warî de agadarî nabaş lê zêdetir jî divê meriv şükrî wan re em bêjin biraz zêde agadarî bidin yani her çi qas dibêjin li Stockholmê Kurd pirin li Uppsala jî Kurd pirin em dizanin her wiha bajarê Gais Göteborî li wir jî Kurd pirin yani tenê ne li Uppsala bira li Göteborî jî di maça duyem de herin piştgirî bidin û bi tehziratê xwe alîkariya futbolîstên dal Kurdê bikin ez hêvî dikim qezîz bêjarê sala berê yani gelek bêşansizî li hember Landskrona bû bar dikim wenda kirin pir bêşansî bû yani normal heta hatin wê noxte jî yani gelek maç wenda kirin îcar seviye wan ê dal Kurdê vê gavê yani kêmî süper etan nine yani tedî temaşamevan kesek me gudarî dikin belkî nizanin herî lîga herî jor dibêjin Allsvenska ew lîga herî jor dal Kurd wextê xwe de carek li wir lîst lê salek tenê bû gelek zehmet bû paş da ew bû lê sala ê bin wiya süper etan ew jî ciyekî gelek giring yani futbolekî gelek bi kalîte dilîzin û dal Kurd li wir bawer dikim ew ê nekeve tengasiyê nekeve na ez jî texmîn nakim lê ez dibêjim yani bi rastî pir bêhêvî me ji van maçên dawî ez dibînim ku yani xwe amade kirine ji bo vê maçê her çi qas do lîstvanê wan nelîstin jî hemû bi hev biryar dane ku vê maçê qezeş bikin û derkevin süper etanê ez wiya bi wan re dibînim ji daxuyanê wan ewkê wan dibînim yani
باشه دال کرد بوی های وک مگو یا یکی مه یا دو دی مه لوب سالا ماچا قدره مگوت و در که به ماچا قدره اگر ماچا خو قزنش بکرد ده هر دو ماچان ده نتیجه که انجام باش بسینه و در که به سوپر اتانه یعنی در کتنا یه سوپر اتانه جالی آبوریجی باشه یعنی پره کی نهاج اتانه ته بلکی پیشش خاطیوی او پرج سوپر اتانه ورجه یعنی قالیته لیگا جه yani اتان لیگک بنه لی سوپر اتان هین جورتره پرج حوزته هین بلندره yani لور اوجی جالی آبوری de gelek ve alikariya dal kurdu ki yani. بله آلی تاکتیکی yani tiştek az peşniyar bikim hevi dikim maça peşi ke mani du gol yani se gol dve bavejin o kat gol nakon. Şimdi gol ki vurdu. Evya mime. Gol dve nakon. O yek sıfır ternaki yani demini maça tişki bejim de ver tişki balkeş yani mesela de puanı da merdi bine dal kurt lige be 62 puana kadar kekeya تدبيني لور 66 غلابته چل غول خاري يعني چل غول نه هندكه براستي يعني دبي بيا راهنر وان ديريكتور وان تكنيك بينا برچاو يعني تيمكي چل غول دخوا پر حد كارد ماتش بلاي اوف دجي جول بخا يعني او مهمه يعني دبي جول ناخذ يعني ما لا خدت في جول قتنا ما لا خدت ناخذ يعني ماتش بلاي اوف ده قال لك مهمه يعني وره باشا يعني مجزلا ما دال كردي امي بماتشي ورن كليت كرن امي البندي يا يكي مهي دوتي مهي اللي هو بصاله بماتشي بن ام بنيرم تفينا برده وقت مگو تماشوان ما قال لك نها هاتنا براستي كيك علي فكري الشيخ جي بمربو لافضح حفتاك كيك علي فكري الشيخ بريار دايكو وگره ولات لکردستان بجیب به ایجا بریار دای آنا دچه لکردستان بجیب به کاریوی سیاحت پر براستی ایجا هر وها وگره علی فکری شیخ بلکی جبو کردن لدیاسپورا ایل متروپولان و روجاوای ترکی جی به میناک و ام گیش کاربن روزکی وگرن ولات خواه کردستانه امید هفتیا پیشامه ده علی فکری شک دیسا لور ببینن ام کابنه جویج کردستانه بر وقت مگو چیه کردستانه لی علی فکری شک براستی تیمین کردستانه جبومه شروعات کرد که یا ایشف yani imkanı min jitune ezanın te jitune tuji televizyonda maça temaşa naki dikina nizanım Ahmet Spor, Van Spor, Batman nizanım çi emin imkanım çena bem lo dervay velat çedbin ev ya veşana saziye bawa kidin dedim emnikarın temaşa jî bikin Ali fikrinal veralle ez duxazi hema disar war derbas bibim şraz işte pirstek kidin bikin disar Ali girin dal kurdi o yen Ahmet Spor'e o yen تیمên din yên bajarên Kurdistanê em wa piçek wan bînin ber hevdû ez pêşî ka ew bikim tîmên Kurdistanê çi kirin vê heftê em eger ji Ahmet Sporê dest pê bikin bi rastî Ahmet Spor derket hember Konya Sporê heftê deqê ewil 3-0 li pêş bû pişre rabû sê golaxwar lê bi zorê 4-3 qezenç kir باجارتا که شانلورفا سپور و هفته سورپریزه کی پر مزن کر له همبر اسپارتا 0-2 وندا کر او جی خوجی وندا کر بن اسپارتا تی رضا دودیا شانلورفا چو رضا چاره تیما لیگا سور یا او کی دجی براستی ام هیوی به وان سپور بون لوان سپور سالی چین گلک باش بو ایسال دسپیک ده باش بو پشراماج وندا کر و هفته جی یک ما دیاربکر سپور لهمبر تورگوت لود دو یک وندا کر تیما کو حیان حقیقت نتیجه انجام نباشت کرد آدیامان سپور جی لهمبر تیما دنیا ماراشه 4-0 قزنش کرد وانجی لور در ریزا ششاده لیگ باش ناچه جبو کرده
rewşa tîmên Kurdan yên di Süper Ligê de jî Sivas wenda kir, Malatya wenda kir û nizam vê dawiyê Enteb li hember Trabzonê di lîst maç çawa qediya ez wî nizanim. Rewşa bajarên Kurda jî bi vî hawiye. Kekeya wek min got yanî em wexta alîgirên dal Kurdê em dibînin em dibên xwe yanî ev alîgir tîma netewî ya Kurdistanê alîgirê wan in. Yani bi wî hawî xuya dike bi rastî. Wek me got ji Rojhilat hene, ji Başûr hene, Rojava hene û bi alayên Kurdistanê diçin, bi Sûrûdên netewî diçin, di berî maç dest pêke Sûrûda netewî Iraqî lê dixine di maça de. Yani heyecanek, coşekî mezin ya Kurdistanî di maçên dal Kurdê de dibînin. Ev ya bêşik em dibînin ku Kurdistanî ne alîgirên wan lobiyekî mezin ya Kurdistaniyê dikin. Em ya di tîma Amedsporê de jî dibînin. Her çi qasî dal Kurdê nebe jî lê tekoşeriyê dikin, berxwedanê dikin û pirsa Kurdî hertir tînin rojevê, pirsa mafê mirovan tînin rojevê. Ez vana her duya gelek baş zanim. Min ji Elî Fikrî bikriyane ew taxîb dike. A batmanê wanê van tişta hene tinin. Tu çawa dibînî Şanlıurfa mesela alîgirên wan? Meriv kare bide berhev bi vana re. Yani ew jî karin wisa bibin yani wek yên Amedsporê û yani ez ferqekî mezin di navbera tîma Amedspor û Diyarbekirsporê de jî dibînim. Bi rastî Amedsporê wek min got Kurdîtî dikin, Kurdistanî dikin lê Diyarbekirsporê qiriqtî dikin ne nizanim. Ji min wextê bi rastî. Tu çawa dibînî yani? Ya tabii ev pirsekî gelek giring e divê meriv li ser şek bifikire û münaqeşe bike. Yek şu an mesela Urfa Spor, zanî Urfa û Diyarbekir eger em bidin berhev em yani bixwazin şek nirxandinekî diwarê siyasî da û kurdiyatî û dawa kurdiyatî, doza kurdiyatî gelek ferq dike. Yani riha asîmilasyon pir berfireh çêbûyê û eşîrên ku serdestin li wir hemû bi dewletê re yani piraniya wan em bêjin piraniya wan bi dewletê re ne yan jî di partiya dewletê re ne. Lê ez tiştekî dibînim. Îjar ji bo ya mesela zêde hêvî tune nebû ji rihayê. Lê va 6-7 mehe ez dibînim li ser sosyal medya münaqeşa di nav wan da çê dibe. Yani gencên ku Twitter'da Nav alîgirên Şanlıurfa, Urfa dibêjin. Erê yani Kurdên Şanlıurfayê, Kurdên Rihayê. Rihayê, em Kurdên Riha. Erê Kurdên Rihayê mesela behsa taxima xwe dike wekî bi hestên Kurdên ku Amedspor dixwazin piştgirî bikin yan jî dilê wan de heye. Yani ew tendens hêdî li Rihayê çê dibe. Kesên ku hatine îdara Urfa Spor yan jî Riha Spor hinek ji wan ez nas dikim. Yani hinek ji îzolîn yani ez wana nas dikim. Eşîra wan. Aşîra meyî û gencin jî zêde yani di mesela kurdiyatî de pir ew ninin. Yani em bêjin lê de aynı wexta em bêjin di gruba wan de ew hey walî hey nizanim ew ê emniyetê heye ew ê nizanim tedî ew yani şiklê ku berê li Diyarbekirê hebû ki mesela Diyarbekirspor îdare dikir ya walî bû ya emniyet müdürî bû. Îjar ew şekil hate şikandin piştî Amedspor çêbû û Kurd dest avêtin û piçek behsa maçên xwe de behsa kurdiyatî kirin û hestên kurdiyatî anîn ziman ew ji destê wan yani Kurd ji destê dewletê girt bûye. Ew wekî sîlah bû destê wan da bû. Yani normal ew ji Diyarbekirê hez nakin. Walî çawa hez bike ji Diyarbekirê? Yan waliyê Rihayê çawa ji Rihayê hez bike? Ew sernavê dewletê wekî walî wek memûr hatiye wira îdare dike dixwaze ku yani kurdiyatî li wir pêş nekeve.
İca li rihayê ez nadibînim îşaretên gelek müsbet heye ku, pozitif heye ku gencên riha Kurdên ku li wir mezin dibin û înteresa wan ser sporê heye, ew hêdî dixwazin numuneyê Diyarbekir yan jî Amed bo xwe bikin aynı tişt. İhtimali nav jî bûgerîn. İhtimali aynı tiştê ku li ew ê çêbûyî taxmekî din derkeve bi navekî Kurdayetî yani gelek cî tarîxê li ew ê li Rihayê dikar wan nava bikar bîne. Ew tendens ez dibînim ji ber di münaqeşeyê wan de wî tiştî ez dibînim. Çima ez dibînim aynı tişt mesela baroyên ku tedî li hemû bajarên Kurdistanê Tirkiye baro resmî ye. Baro berê jî hebû, ana jî hebû. Lê baroya Diyarbekir rolekî wisa sereke lîst ku yani bû wekî motora pirsên civakî û dawayên hember zulm û zordestiyê û heqiyê û mehkeme wan an nizamçiyê wan bû navendekî wisa ku Kurd xwe yani ketin tengasiyê çûn cem baroyê. Ew tesîr kir baroya Diyarbekir çêbû piştiya baroya Cizre çêbû, baroya nizanim Batmanê çêbû wana ew ê ku baroya Wanê çêbû, ewana hemû nêzîk hebûn. Ez nadibînim Riha heta niha ew tendens pêra tune bû, ew mesele baro jî, ew jî aynı wek Diyarbekir yani bi hev re Pirsgirêkên civakî girtine rojeva xwe û baroya Rihayê navê xwe jî guhertiye lê bi Kurdî, bi Erebî, bi Tirkî nivîsiye. Belê. Gelek xweş e. Aynı tendens di nav sporê de jî ye. Aynı tendens nav civatê de jî ye. Ev münaqeşa nav wan de çêdibe prosesekî, pêvajoyekî dest pê kiriye tu bawer bike gelek nêzik em ê guherandin li Rihayê bibînin. û ez hêvî dikim mesela ev tişta ne tenê li Rihayê em bêjin li Dêrsim spor heye. Tedî li hember Dêrsim spor ez nizam kîjan lîgî de dilîze belkî weke Ames spor ne lê ew jî erê yani ew jî mesela gava diçin maça yan ewa êrişî wan dikin nakin weke Ames spor ez nizanim lê ev dibiçi yani Türkiye'nin ku vana dibînin yani bajarên din Sakaryayê nizanim êdî Trabzonê êdîkî ew ê ku Bursayê ewana van tîma dibînin navê Kurdî dibînin hez jî nekin hez jî bikin ew ê mecburî bibîn. İcar ev tişta ew ê her diçi ew zêde bibe fireh bibe baro maçên taximên futbolê du numuneyên başên ku di nav civatê Kurdî da guherandinê îşaret dike. Heta sporê de alîgir hîn pirtir kare tesîr bike. Niha dewlet pir dixwaze ku Amed sporê ji holê rake bi rastî. Yani berî du sê sala me didît yani heyecanek ku xwe mezin di nav alîgira de hebûn ku hema weka ku li hember her tiştî bûn. Eger tîmên bajarên Kurdistanê alîgirên wan giş wiha Kurdistanî bin û pirsa Kurdî bînin rojevê gencin jî xortin yani vê tesîr bi raya min ji baroya û ji saziyên din yên li herêmê pirtir bikin yani ji bera ku hereketek wiha kîtleser dibêjin ya bibî ew ye yani. Tabii yani Kurdayetî kirin ji ber ki dewlet pir eşk bûyîne yani metodên gelek xirab bikartîne xelk ditirsi ew kesên ku bi milyona derdiketin derve ji bo Kurdayetî yani di Newroz yan di xwepêşandanên wekî din de îro belkî nawêrin ji ber ki dewlet êrişekî pir tund li ser wan ew dike lê em karin mesela bibînin tenê jinekî dayikekî ku mêrê xwe wenda kirî du zarokî wî hatî kuştin şen yaşar eva nêzîkî salekî her rober adliye rûdine dibêje ez adalet dixwazim adaletê dixwazim yek insan bi yek insan dengê xwe dikare bigîne hemû ciyanê yani metodên wisa dewlet gava bi tengasiyê ji te derxîne tu metodê din û spor cî herî rihet e li wir tu kontrol tuneyî tu çi biqîrî çi bibêjî li cem te polîs û walî û dewlet tuneyî tu êdî çi devê te de hebe çi hundirê te de hebe tê derxînî îca tiştê ku li Amed spor
çê dibe di maçê wan de ev tiştê. Yani Kurd hestê xwe derdixîn derve. Ji bo wî jî dibe Amedspor. Amedspor bira qezenç bike nekî ferq nake. Fark nake. Belê. Kekeye birastî wextê me got Elî Fikrî Işık hebûna wê maça analîz bikirana şîrove bikirana tune loma me çend deqe berî bername dest pê kir me got hinkî zû bixedînin em mesela dal Kurdî lê birastî wextê me tije bû tam bû 45 deqe birastî yanî vala neçû yanî me Lîgên Ewropa jî bigirtana lê Elî Fikrî Işık jî nehat wê şîrove bike ji xwe heftiya çûyî maç tune bûn vê heftê dest pê kirin bi rastî em xwe bi maça dal Kurdê ve konsantre bikin em binêrin ka roja çarşemê an pêşemê eger were lîstin maça ewil wê çawa derbas bibe em bi vî havî bernama xwe îro bi dawî bikin tu jî gotinê xwe eger tiştekî te negotibe hebe tu bêjî wan bêje fermo. Tenê ez tiştekî dixwazim bêjim belkî yani bernameyê wiha hûn her hefte çê dikin firset çênebe ew e. Niha tisanî gava em behsa Tirkiye dikin navên taximên ku bi Kurdî ne ew gava diçin bajarên Tirkiye êrişên otobozê wan dikin, futbolciyê wan dikin, taximê wan dikin, personelê wan dikin, carna tehdît dikin, birîndar dikin, şiddet bikartînin û evana jî normal tedî taximekî kîjan taxim dibira bibe wana hemû resmî ne girêdayî prensîbên UEFA divê ew ê xwe dewam bikin. Em na mesela li Ewropa dibînin nijadperestî li hember kesên futbolciyên reş yani ew ê ku ji Afrika ne li hember wan gelek cara çê dibe îjar di hemû stadyuma da li hember nijadperestî reklamên gelek mezin çê dibe û propagandayê gelek mezin çê dibe û nahêlin. Yani yek tiştên ku li hember futbolciyekî bê gotin qebûl nakin ceza didin ew dikin. Maça do da Lyon û Marsilya hevra Bilîstana şûşeyekî avêtin hat serê ew ê futbolciyekî payet piştî wî maç texîr kirin, îptal kirin. Ew jî ji bo ku dünya alem bizanibe ku yan şiddet di sporê de nabe, nijadperestî di sporê de nabe, ev prensîbê hane divê Kurd jî li hundirê Kurdistanê de bikarin xwe bigînin û berpirsên UEFA û ji wan re bêjin rapor bikin ku li hember wan nijadperestî û şiddet tê bikaranîn ew gelek mühim in ji ber mecburin müdaxele bikin. Heta na müdaxele nekirin. Min dixwaz wêya bêjim. Tenê. Valla keya ev ya li Tirkiye gelek zehmet e. Ev yani bizanebûn devlet bi xwe jî dibin yani êrişî wan keza bikin yani polîs rê didin, esker dengê xwe nakin, savcı, hakim derheqê wan de tişkî nakin. Yani bihêla vî tiştê êkî Kurda dikujin û wana ew nakin yani zêde ceza meza em bêjin nadin wan. Yani li Tirkiye piçek zehmet e lê em ê jî tê bikoşin yani ber xwe bidin yani. Baş e kekeya gelek spas bi rastî tu hatî te me tenê nehişt Elî Fikrî Işık wek min got bi rê de ye nikarbû beşdar bû bûna. Esasê xwe de soz dabû ku li ciyekî bisekine beşdar jî bibe lê wa xuya nebû normal e. Em roja çarşemê yan pêşemê em ê li benda maça yekê ya dal Kurdê bin. Ez hêvî dikim gelek Kurd herin wê rojê li Uppsalayê maçê temaşe bikin. Ez hêvî dikim ku wek maça do hewa ne pir sar be. Bi rastî îros çend roja li Swêdê hewa sar jî dest pê kiriye gelek sar e. Yani ew jî dezavantajek e. Roja çarşemê an pêşemê herin maçê temaşe bikin. Bira ji malpera dal Kurdê taqîb bikin ka maç kîjan roja saet çenda de ye. Ya wê çarşemê ve ya pêşemê ve wa war dibêje sekreterê dal Kurdê Şükrî Demîr. Baş e heya heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş. Gelek spas dikim ji bo te jî ji bo hemû bînerên me
û serketin ji bo Dalkurt dixwazim lê evî hefte nin ha yekê me ye hîn 10 roj me ye yani Erere neve çarşembe rast. Yekî me me got yekî me an dudî me. herî gelek spas bernamekî baş bû Spas bo te jî. Evet, spas